Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel îtilafa niştimaniya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê civînek encam da. Têde peywendiyên her du aliyan û rewş û dawîn pêşhateyên Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî û danîna sînorekî ji bin pêkirinan re. Vegera xelkê bo mal û milkên wan hatin gengeşekirin. Civîna Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel îtilafa niştimaniya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê roja çarşemê 31 Adara 2021 Bama Demûna Mihemed Ismaîl û Slêman Oso Fêsal Yusuf endamên desteya serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê diriya daîreyeka televîzyonî re li gel cîgirê Serokê Îtilafê Eqab Yehya, Hevrêzkarê Komîta Partiyan di Îtilafê de Abdallah Geddo, heriyek jê Abdilmecîd Berekat û Riyad el-Hesen, Hevrêzkarê Ofîsa Sendîkeyan û emîndarê desteya siyasî di Îtilafê de hate encamdan. Di civînê de gelek mijar hatin gotûbêjkirin. Di nav de endamtiya di Îtilafê de daxwaza guhertina hin endamên Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê têde ku di nav wan de jin jî hebin. Çaksaziyên ku niha îtilaf dike û giringiya beşdariya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di kar û çalakiyên Îtilafê de li hemî bajar û deverên jêr kontrola Îtilafê. Her wiha di civînê de tekezî li ser şopandinûna skirina rewşa wan deveran ji nêzik ve û giringiya vegera xwediyên wan di nav de welatiyên Kurd vegereke aram pêwîstiya vegerandina mal û milkên wan ciwan re û rawestandina hemî bin pêkirinan di dermafê welatiyên Kurd de pêşkêşkirina nimûneyeke herî baş ji wan deveran re. Serbarî pêşkêşkirina listeyên navê malbatên ku dixwazin vegerin deverên xwe yên resen li Efrînê, Serêkaniyê û Ezazê û her deverê. Wektîvkirina Komîta Bilgekirina Binpêkirinan hate kirin. Di dawiyê de cîgirê Serokê Îtilâfa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê tekezî ser giringiya aktîvkirina hevdîtina li gel Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê diriya peywendiyên berdewam de û gihandina hemî pêşhateyan bo Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir. Bo Rêbaz News, Elî Umer.